Û min divêt ez bêjme hemî deykêd xwe û xwişkêd xwe, Allahu Ekber, bi dengekê bilind, Allahu Ekber, û bi devekê pir ez bo deyk û xwişkêd xwe û bi deme diyarkirinê û dibêjme wa hemî xwişk qelemekî li dest xwe bigirin. Qelemekî li dest xwe bigirin û wereqê bînin, van axiftinê tenê yê dizêrîn ew ê di vê gavê ez dibêjim li dev xwe binivîsin. Ez dibêjim êkemîn jinik, êkemîn jinik xwecih bî, xwecihî kirî, ed heramê de êkemîn kes ku xwecih bî, ed heramê de ew jî jinik bî. Êkemîn kes ed heramê de, herama mubarek ew jî Hacera deyka Îsmaîlî bî, Xwedê je razî bit. Û ez dibîjim êkemîn kes, deme diyarkirinê, êkemîn kes ku îman û bawerî pêxemberî înay, sallallahu aleyhi we sellem, her dîsanê jinik û afiret bî, hevjîna wî bî Xedîca, Xwedê Teala jê razî bitin. Her dîsanê êkemîn kes ku nivêj li pişt pêxemberê Xwedê kirî, sallallahu aleyhi we sellem, her dîsanekê jinik bî, Xedîca wî, yanî jinik bî, xêzana wî Xedîca, Xwedê Teala jê razî bit. Hû min divêt ez deme diyarkirinê êkemîn şehîd, Allahu Ekber, êkemîn şehîd ku xwîna xwe rêtî, xwîna xwe rêtî bo serêxistina dînê Xwedê Teala, her dîsanê jinik bî, Sumeyye, Xwedê Teala jê razî bitin. Û divêt ez deme diyarkirinê di Quranê xirê de çi sûret nînin navê Er-Rîcal navê zalama belê sûret me heye bi navê En-Nîsa navê jinkê ye. Û min divêt ez deme diyarkirinê bi devekê pir û bi dengekê bilind êk jinka Xwedê tirs, êk jinka teqwa ya îmandar ya şevnivêjker, parastinê te de eboyê xwe nîqaba xwe, parastinê te de bîr û bawerê xwe, parastinê te de dînê xwe, şeref û keram û heya xwe diparêzit û ya Îmandar bit û emelê salih biket, ez ê dibêjim baştir e û xêrtir e ji melyon zalama. Ez çi me ez çi dibêjim, Rebbil Alemîn bo me di Quranê de dibêjit. Qal Allahu Teala, Suret En-Nehl, ayata 97. Qal Allahu Teala, Men amile salihan, Allahu Ekber, men amile salihan, ew ê emelê salih biket, ew ê kiryarê qenc biket, êh, men amile salihan min zekerîn ew untha. Vêca çiş regezê nêr yan yê mê bit, muhim emelê salih bikey. We huwe mu'mînun, îmandar bit, xudanbawer bit. Felenuhyiyennehu heyatan teyyibe, jiyaneka xweş bo wan heye. Kewate, kîşkî qîmet heye. Kîşkî jiyana xweş bo heye li dinyayê. Welenecziyennehum ecrahum bi ehsenî ma kanu ye'melûn, baştirîn ciza Rebbil Alemîn dê ditê û pitirî wê kiryara ku wî kirî li qiyametê de detê kîşkeh. Ew ê emelê salih bike tu îman hebit, vêca çi jin bit yan zelam bit. Kewate jinkeka îmandara Xwedê tirs ya teqwa baştir e û efdeltir e milyoneka zelama. Erê wella bi deh milyonê di zelama. Kewate di vêre de jinkê gelek qîmeta xwe ya hey. Ey xwişka hêja, ey deyka hêja, Rebbil Alemîn gelek qîmet daye te. Pêxemberî sa seleme gelek qîmet daye te. Wellahî firmana te nekiriye ku tu xwe sitare key. Wellahî fermana te nekiriye ku tu dûrî gunehê bikevî îlla ji ber hindê ji ber parastina te ye xwişka hêja, ji ber parastina te ye deyka hêja, ji ber hindê ye datuya parastî bî xatîna qedirgiran, guhdar be bo vî pêxemberî sallallahu aleyh weselleme, ne derkeve ji mala xwe îlla zarûrî nebit, demê tu derkeftî jî deyka hêja xwe biparêze, xwişka hêja xwe sitare bike, xwişka hêja xwe sitare bike. Çikî sitaribûna te dibite egerê hindê serfirazî û bexteweriya te ye il dinyayê jî û il qiyametê. Ey deykêt hêja, bizanin qedrê Îslamê û qedrê rêka Pêxemberî sallallahu aleyhi we selleme. Ez dua ji Rebbil Alemîn dikem, Allah Teala deyk û xwişkên me biparêzit, wan muwafiqî Quranê û sinneta Pêxemberî biket sallallahu aleyhi we sellem. Wesselamu aleykum we rahmetullahi we berekatuhu.